Encumena Niştîmaniya Kurdî, partiyên siyasiyên Kurd, kesayetiyên rewşenbîr, dezgehên rewşenbîrî, dubare bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî û bi helkefta darxistina kongirê wê çaremîn, em dibêjin her gavek û avêtî hûn li ser sera û li ser çava hatin. Tişta ji her tiştî hêjatir ku em dest kongirê xwe bikin, bîstikek rawestandin li ser canê pakê hemû şehîdan, serwerê bavê şehîdan Barzaniyê Nemir, her wiha li ser canê hemû şehîdên bizava rewşenbîrî. Li her çar parçê Kurdistanê, her wiha taybet li ser canê pêşmergeyên me yên Rojhilat yê ku di egera topbarankirineka terorîstî li bajarê Silêmaniyê berî çend roja canê xwe ji dest dan, ketin nêv rêza şehîdên Kurd û Kurdistanê de. Bêguman Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya. Di gelek qonaxa re derbas bû. Wek nivîskar û rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê me jî hewl da wek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya ku em rolekê rola yekîtiyê geş bikin û xurt bikin da ku em karibin hêzekê bidin nivîskarên xwe, hêzekê bidin rewşenbîrên xwe û her wiha pêşxistinekê bikin ziman û wêja û şano û her curekî ji cureyên nivîsîn û wêjeya kurdî. Wêjeya kurdî. Bareke ser milê me teva. Ser milê her nivîskarekî, ser milê her rewşenbîrekî, her kesekî kurd û zimanê me ew jî bareke barekî hê girantir e. Gereke em tev wê biparêzin, hem wêje û hem jî ziman. Me karîbû em gavna baş bidin di va qonaxan de. Me karîbû em xizmetekê bikin. Çalakiyên me wek yekîtiyê rastî jî bi sedan di dema derbasbûyî de yan jî di demên derbasbûyî de ez karim bêjim bi sedan çalakî çêbûne çalakiyên wêjeyî û ê rewşenbîrî û hem ê siyasî. Her wiha me wek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya me karîbû em kovarekê çap bikin ku îro ji me re 24an li ber destê me ye û ew kovar jî di dema xwe de derdikeve. Bibûrin ji me re 25an li ber destê me ye niha em di ya 26an de kar dikin. Îro navê Encumena Niştîmanî Kurdî Sûriya em pîrozbayê Encumena Niştîmanî Kurdî arasteyî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya dikin bi boneya Kongirê Çaremîn ê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya. Ev kongirê heya hêvîdariyên serkeftina wê û berdewamiya wê li ser çand û huner û wêjeya Kurdî Her wisa di warê rewşenbîrî gelekî giring e û spasiya wa dikin ku karîbûn vê qonaxa hat biperîn û derbas bikin. Qonaxeke tengav û hestiyar re derbas bû ku karîbûn nivîskara li xwe vehewînin, karîbûn berhemê wa çap bikin, karîbûn roleke giring di nav civata rewşenbîrî kurdî de bilîzin. Veya cihê şan e. Piştevanîkî çak û çalak bû tevgera siyasî ya kurdî jî. Her wisa ev hemî cihê spasiyên ew cihê pêzanînên me ne. Me piştevaniya me ji Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya re piştevanîkî alîkariye ne piştevanîkî tedexul e vê rîayê la wîsayê. Tu wîsayeta me li ser wa tune rîayeta wa ji bo vê meydana karê rewşenbîrî ji ber ku karê rewşenbîrî Stûna esasî ye karê siyasî. Karê siyasî beşekî giring jê canibê rewşenbîrî ye. Piştevaniya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya. Ji tevgera siyasî ya Kurdî re giringiyeke û hêzeke û xurtbûneke û berdewamiya pêdiviyeke giring e. Her wisa karê rewşenbîrî nasnama mileta dide xuyakirin. Hewiya miletê me eger di zimanê wî de be, heger di wêjeya wî de be, heger di dîroka wî de be, heger di çand û hunera wî de be, ve canibê rewşenbîrî canibekî gelkî muhim e û giring e ji bo parastina nasnama kurdî. Ev giringiya wê vê yekê tê ku nivîskar him karê xwe û çalakê xwe û xebata xwe berdewam bikin, her wisa peywendî û têkiliya li gel aliyên pêkhatên Sûrî hemiya bikin. Îro em di merhelekî qonaxekî hestiyar de ne, qonaxekî tengav e, qonaxekî destpêkeke nuh e ji welatê Sûriya re ku em tev de karibin bi hev re mesûliya siyasî jî û mesûliya rewşenbîrî jî dubare, mudaefe. Ew mudaefa mesûliyeta me bi hev re mişterek û çawa peywendiya û têkiliya li gel hemî pêkhatên Sûriya çêke, gel hemî viyan û nêrînên wa ne bes warê siyasî tenê de, ne bes warê civakî tenê de, ne di warê rewşenbîrî de, warê rewşenbîrî gelekî giring e û muhim e. Lê rewşenbîr û ronakbîrên ku ji rihê peyvê afirîne, nişteciyên vê qada ku tîpan rengîn bûye. Amadebûyên di asmanê ronahî bîrdankê de spas bo we ku we peyv kir welatek nayê dagîrkirin û ne jî ji bîrkirin. Li vir cihê ku bêhna hebrê difûre. Em li pêşberî we ne wek desteya hevbeşiya nivîskar û rewşenbîrên Kurd radiwestin lê wekî neynika zimanekî ku hebûn hilbijartiye. Tiştê ku îro me li hev dicivîne ji çarçove û saziyan kûrtir e. Ew bi xwe derzîna hebûna me ya gava ku peyv çemê ronahiyê li xwe dikin û ber bi esmanê pirsên mezin ve difirin. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê û hevalên xwe yên Rojava di rêyên dijwar û asê de meşiyan. Bîrdank weke fenereke ku bi nam re hilgirtin û her wiha parastina mafê çandî kirin mîna yê ku parastina henaseya xwe ya dawî bike. Hûn herdem ew pira ku nivîskarên Kurd ji sîha dûrxistinê derxistin û anîn ber ronahiyê. Jixwe îro Kongreyê Çaran Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya li bajarê Qamşo tê lidarxistin. Wek ku em dizanin di her sê sala de ev kongre tê lidarxistin. Bi rastî ji kê derxistina vî kongrê îro di rewşek hestiyar de derbas dibe. Em bi hêvî ne em karibin li gorî paşerojê, li gorî rewşa gotê em karibin kar û xebatê berdewam bikin di ber wêjeya kurdî de, di ber kevnetorê kurdî de, di ber doza kurdî de û di ber pirtûkxane û pênûsa kurdî de. Ji xwe wek min anî ziman jî ev kongreyê çaran e. Kongreyê pêşî li bajarê Dêrikê 2016 hat lidarxistin. Berî wêne ji xwe yekîtî bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurd bû. Dû re navê hate guhertin bi Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya. Kongreyê Sisiya jî li bajarê Qamişlo û ê çara jî vê gal vir bû. Nizanim ez nikarim çi tiştekî pêşbîn bikim ke wê çi biryar bêne standin di kongir de ev kongira em bi hêvî ne biryarin pir baş bin li gor daxwaza demê bin li gor daxwaza rewşa ku welatê me tê re dibihûrê. Û li gor xizmeta di ber wêjeya kurdî û pirtûkxaneya kurdî de bin.